Guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Tirbespiyê ye, balyoza xwendekaran li Holanda Kamla Mehmûd e. Em ji bo ji nêz ve nasnama Kamla nas bikin, em bi hev re li vê parçaya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin. Dem baş, navê min Kemla Mehmûd, ez ji bajarê Terbespiyê me, ji gundê Beyazê û ev çar salê min li Holenda dijîm. Îro ez bora me wek balyoza xwendekaran li Holenda û înşallah me ser vî tiştî bi hev re biaxivin. Gelek spas ji we re. Dema te xweş bi Kamila tu bi xêr hatiye bernameya me pîroz bi serkeftina te. Dema te jî xweş be gelek spas ji te re. Spas. Em di destpêkê de dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe ya li Tirbispiyê biaxivin, tu gihabû kijan qonaxa xwendinê li Sûrî? Destpêkê de ez gelekî spasiya we dikim û gelekî kêfxweş im ku ez were me îro. Navê min jî Kamila Mehmûd e. Ser hewiyê de dêne ne Kamila Mehmûd lê li mal jî dibakinem Şêrîn. Ji bajarê Terbespiyê me, ji gundê Beyazê. Li Sûrî min yanî min li Rojava min xwendibû heta sefê duwazdeha. Min sefê duwazdeha min xelas nekir ji ber ku em berî ez xelas bikim em derketine Ewropa. Belê. Û li wê derkê yanî xwendina min gelekî baş bû. Min gelekî guh da xwendina xwe. Elhemdulillah li wê dê jî ez mutefewq bûm û ez hêj xwendina xwe hebûm. Belê Kamla, sedemê koçberiya we çi bûn? Hûn malbatî hûn derketin yan çawa? Bi Xwedê em bi hev re derketin ji ber ewda ewda nexweş bûn yanî ne eman bû her fetrek yanî înfîcarek çêdibû yanî ji ber ve tişta yanî em derketin ji ber em xwendina xwe bikemilînin bêhtir yanî karibin vî tiştî bikin. Baş e. Destpêka tevlîbûna we civaka Holandî de we çawa dest pê kir? Bi Xwedê di pêşî de gelekî zehmet bû ji me re. Te dî ziman zehmet e, zimanekî nû e, kultura we jî ne wek me ye. Pêşî de zehmet bû ser me. Ê min jî yanî pêşî de min çû min xwendin kir, xwendina ziman dûv re heta min xelas kir ji nû re min xwendina xwe yê dî kir. Lê elhemdulillah yanî min zimanê xwe min zû xelas kir. Gelek hene li vir yanî di sih salî de nikarin ziman hê biaxivin. Lê ê min min çar sala de min karîbû ez xwendinê Xwendineke gelkî baş bikim, ziman xilas bikim. Min spor dikir, ez çûm gelek aktîvîtey dikirin yanî heta zimanê min baş bû, gelek kontaktan bi we re hebû. Ji ber vî tiştî yanî ez zimanê min li pêş ket, min karîbû ez gelek tişta bikim. Elhemdulillah yanî ser vî tiştî. Baş e. Tu wek keçek kurd, penaber, xwendekar çi astangî destpêkê dihatin pêşiya te û kî alîkarê te bû? Di pêşî de yanî ziman gelekî zehmet bû. Belê. Gelek tiştên li vir hene ne wek cema wexta Rojava yanî. Mesela ma wekî yekî hebe yanî tu nizanî tê çi bikê. Gelek zehmetî hebû. Lê yanî di vê de jî ke welatkî xerîbî jî kes nas nake ku tu pirsa jê bikê yanî kêm hene ê ku alîkariya yekî jî dikin. Lê elhemdulillah yanî min xwe teeba heta ku ez yanî min karîbû ez vê Zehmetî xilas bikim û malbata min jî yanî arî min kir heta ma ev tişt bi hev re me xilas kir. Baş e. Keçek kurd û di rêveberiya projeyan de cihê xwe girt, gelo bar ne giran bû? Çima ev beş mebest jê çi bû te hilbijart? Îdaret Amal, ji ber çi? Îdaret Amal, wek ku tu zanî Ewropayê teknolojiyayê gelek yanî teknolojiya te gelekî mutewir e yanî cem wanekî gelek îhtîmam gelekî guhdarî didine vî tiştî. Şerîkat cem wanekî gelekî mutqedim in. Min ji ber vê yekê ez jî min got yanî min ji ewel de min dixwest yanî min hij şerîkat û tiştê wilo dikirin yanî kêfa min jêr dihat û yanî li vê derkê tişt gelekî mutewir in. Ji ber wilo yanî ji ber vî tiştî min ev fire ji xwe re îxtiyar kir û elhemdulillah ez gelekî kêfxweş im pê yanî. Belê, te aniha di kijan astê de ye? Ez çilo ez bêjim fir'ê îdaret amala sala ez bûm sala siye. Yanî sala dawî ji vî firê ez ê xelas bikim. Baş e. Ji ber çi tu wekî balyoza xwendekaran hat hilbijartin? Eger tu hinekî li ser biaxivî? Ke sefîret tullab fî Holanda. Erê. Pêşî de te dî min çar sala de ev çar salê min li Holanda ez rûniştî me. Di çar sala de min karîbû ez xwendineke zehmet wek îdaret amal, îdaret amal li vir gelek zehmet e yanî tilabên Holendî li we gelkî zehmet e. Vêce yanî min çar sala de min karîbû ez ziman jî xelas bikim û ez firekî wek wilo jî wek vênas bi ser bixim. Ez di medresa Holendî de, dibistana Holendî de ez ya pêş yanî ya herî pêşî derketim ser tilabê Holendî hemike kes koçber mir nebû yanî ez tenê di nav wa de xerîb bûm. Ji ber vê yekê wa jî yanî gelekî kêfa wa hat wexta ino yek yeke xerîb ne ji wana kê ino elemetkî gelkî baş anî ser medresê hemikî û yanî sala dozdeha de ê yanî ez ê herim munafese bi medersê dî re jî bikim ku ez ya pêş derketim ê gelekî baş bê û ê dîsa yanî mukafeat û muqabele gelekî tiştê baş gelekî hebê ku yanî hingeyê hebê ez xelas bikim yanî. Hûn çend xwendekar bûn? Hejmara we çi qas bû? Hejmara me di sef de yanî şolê sehek heye lê li medresê gelek yanî ez nizanim çend talib e bi rastî bes gelek medrese gelek mezin e. Belê, ev dibistaneha hemû Holandî nin yan koçberên Kurd tê de hene? Ez koçberê Kurd kes tê de nas nakim bi rastî. Keçikek tenê Kurd heye min re. Ew jî ne nefsa firên ne lê di dibistanê hemkî de kes koçber ez nas nakim na. Belê. Çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di xwendekarekekî de hebe ji bo bi ser bikeve? Em bêjin çi şerûtê esasî ê darûrî ku talibekî de hebe ji bo bi ser bikeve, bibe nacih? Xwedê niha di her tişt divê yanî di her tişt zehmet e di pêşî de. Divê ku yek yanî tiştek bixê serê xwe de yek ser wî tiştî bitebê de yek bigihê çîka xwe jî yanî tiştê ku yek dixwazê. Belê. Yanî ku te tiştek kire serê xwe de tu tebî jî yê li te bê sehil tê karibê xelas jî bikî. Belê. Ev ez dibêjim ev ya herî muhim. Yanî çiqas zehmetî hebin ku te kir ku te kir serê xwe de tê xelas bikî. Belê. Serkeftin ji bo te Kamila em ê navberekê biçûk bistînin. Navberekê biçûk bistînin vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvana xeleka me balyoza xwendekaran li Holanda Kamila Mehmûd e. Careke din tu bi xêr hatiye Kamila. Sax be, gelek spas ji te re. Spas. Nerîna mamosteyên te dibistana Holandî de çawa bû? Nerxandinên wan ser kar û xebata te bi çi rengî bû? Çawa li te dinerin? Mamosteyê min î dibistanê. Belê. Gelek kêfa wa tê ku no ez balyoza medresê derketim yanî kêfa wan ji min re tê ji ber ku min di Yanî di fetreke piçûk de min karîbû ez vî fer'î bi ser xim. Gelek yanî mebsût im bi vî tiştî. Belê, ev nerîna wana li ser te ye, lê nerîna wana li ser kurda çawa ye? Ew bi xwedê te yanî niha min min li pêşiya wana kê min serê gelek hilda yanî kêfa gelkî ji jilor tê ino yeke Meselen ew jî îhtîmam dikin ino ez ji ku dî me ji yanî ji ber wilo yanî kêfa wa hat yanî ino ez ji Rojava me wilo ji Sûrî me kêfa wa hat ino talibeke xerîb yanî karîbû wek wanakê bike yanî. Baş e. Kamla te xwendin li Sûrî kirî û li Holanda. Çi ferq û cudahî di navbera xwendina Kamla li Holanda û Sûrî de heye? Li Sûrî xwendin Yanî mamosteyekî gelekî şerh dikin, gelekî yekî didin fehmkirin. Li vir hemû tişt ser yekî ye yanî divê yek ji ber xwe ve bike yanî. Ev ferq heye yanî bêna xwendina vir û xwendina Sûrî de. Belê. Tu yekemîn keça Rojavayê Kurdistanê yê ya ku dibe balyoza xwendekaran. Çi hestê te bûn wek keçeke Kurd koçber ku ev serkeftin bi dest xist? Belê Kamila, tu me re ye? Erê, te dengê te piçikî çû? Ez ê pirsa xwe dubare bikim, tu yekemîn keça Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ye ya ku dibe balyoza xwendekaran. Çi hestê te bûn wek keçek Kurd koçber ku ev serkeftin bi dest xist, çi hestê te bûn, çi şiûrê te bû ku te ev serkeftin te bi dest xist wek keçek Kurd? Ez gelekî kêfxweş im vî tiştî yanî Gelkî kêfa min tê ji ber ku niha kê kêfa malbata min jî tê min tiştekî wilo kir yanî elhemdulillah ez giham tiştê ku bi serê xwe. Belê. Te ev serkeftina xwe te diyarî kî kir? Diyarî malbata xwe, diyarî welatê xwe, diyarî hemû kurdan. Baş e. Helbet li Holanda rêjeya nisbeya kurdan li wir gelek in. Di warê xwendinê di navên kurdan serkeftî tên bîra te? Ew kî nin, ew ji ku derê ne? Bi Xwedê ez kesî nas Kurdên nakim lê. Rojava, Rojhilat, Başûr hemû kurd ku serkeftî bin. Ez şexsiyen ez kesî nas nakim lê ez yekîn dikim ino gelek kurdê me jî li vir ekî de gelek kurdê me jî dixwînin û ekî de ji min belkî baştir jî bin ji ber ku yanî ez kesî nas nakim bi xwe bes ekî de hinek hene hê baş in û hê jî qenc dikin. Baş e. Ji bo keç xortên ciwan yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Şîreta min ji we re ino heta ji we werê hej xwendina xwe hebin, hej xwe hebin tiştê baş ji vir keribin bibin Dûrî tiştê pîs bikevin ev şîreta min ji we re ye. Belê. Ji bo demên bê, ji bo pêşerojê çi projeyên te hene Kamla? Bi Xwedê ez vê xwendina xwe ez bi ser xêm û heta ji morê ez karibim tiştê baştir bikim û tiştine hê meztir û hê baştir ez bikim. Çi di bala te heye piştî vê xwendinê? Bi Xwedê belkî ez dibêjim ez ê herim cama û ez ê vî fir'î bikim. Piştî vê xwendinê. Yanî ez vê xwendinê xilas bim ez ê hê şehadetê meztir bikim yanî. Baş e. Balyoz bi erebî sefîr e. Em ê rojekê ji roja bipêzin ku Kamla bûye sefîra çand û kultura xwe ya kurdî li Holandayê. Gelek spas ji te re. Gelo em ê rojekê bipêsin, cem te heye ev tişt? Ekîd cem heye. Piştî meha dozdehe belkî ez bibim sefîra balyoza Holenda hem. Sefîra xwendekaran lê em dixwazin tu bibi sefîra çand û kultura kurdî. Di bala te de heye ku tu rojekê ji roja tu wilo bibi? Tiştekî wilo çêbibe çima ne gelekî xweş e. Belê Kamila gotinek te hebe em pê bernameya xwe pê bi dawî bikin? Gelek spas ji we re û saeta we xweş. Gelek spas ji bo te jî Kamila Mehmûd Gorot bû mêvana me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas ji we re saeta we xweş. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim Kamila Mehmûd ku ji Holandayê me re bû. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.